dahi em şevitandın, avidin seri riyan. Ert hejiya, zulm barandın sermedan. نرانên hêja vê heftê em ê jiyana Sayîm Gulkaya ku pêra dibêjin Yurda xanim em ê bîne ser ekranê we bixa jineka heftê saliye û xelkê bazî da agiriye û li Stenbolê dijî her çiqas Yurda xanim hevjîna mirovekî şexsiyetekî naskirî be jî li heyata xwe da gelek serkeftiye xwe hene û bixwe nivîskar e roman nivîsandine, helbest nivîsandine û dîsa bîranî nivîsandine û di heman demê da Yurda xanimê karê modayê şikiriye û li gel van tiştana zarok jî gihandine. Em ê niha her nemala Yurda xanimê de kerem kin, em niha guh bidine Yurda xanimê. Fermo. از 1945 مها Ekim'e de Sarıkamış'a hatım erudini. Sarıkamış pır cikirinde Amazbistan'a ve pır çetine. Behfu bager heye. Mektep tatildi bu emdi gün. Mektep dest bedikir. Havini halastı bu. Baş emdi hatını bajarı Qersê. Li bajarê Qersê Belê. di ciwaniya we da jiyaneka heyateke çawa hebû? Jiyaneke baş hebû. Niha tê bîra min gelekî baş bû jiyanê me feqet em pir ev bûn yani disiplîn hebû. Bavê min mervekî pir disiplîn bû. Em bêyî bavê xwe nikarbûn biçana sînemê. Nikarbûn em biçana derva. Gere me îzin jê bixwasta. Vê çaxê jî her tişt qedexe bû yani niha mîna niha nîn bû. Em tenê nikarbûn biçana cikî. Başê van çaxana Qersê da keç direvandin. Bey diketin direvandin yani ji vê jî em ditirsiyan. Tabii pir tiştekî ne baş bû. Boy vê min pir dixwast ez bixwînim. Derdê min tenê pirtûk û xandin bû. Min gelekî xandin hez dikir yani. Digo ez ê bixwînim. Yani çavê min da wisa mêrkirin zewa jî tune. Em zarotiya xwe da pir jiyana me xweş bû. Em zivistana bajêr bûn, havînê jî gund. Em diçûn gundê me hebû, gundê me li Qeziya Dîgorê nêzîkî vê Qizixuleyê. Hespê wa 25 deqe diçin. Gelekî gundekî baş e, cem heye, av heye, bağ û bostan heye. Aşê me jî ûrusa çêkiribûn, hûstê ûrus bêmane çêkiribûn. Em zarobûn diketin vî cemê da me avjenî dikir, dilîst, me beq digirtin, masî digirtin. Vê derê las hebûn, vana bostan diçandin. Aşê me pir baş bû, ar dihêriya boyîn nîn. Nanê me nanekî pir baş bû. Nanê tendûrê lê dixistin jina vê çaxê, kate lê dixistin, çorek lê dixistin. Gundê me gundekî pir xweş bû. Van çaxana goştê mirîşkê dayika min çê dikir. Di tavê da goştê mirîşkê o qasî xweş bû kî niha mirîşka em nikarin bixwin yani. Mirîşkê niha mînanî pîne ne. Vê çaxê ev mirîşkana mînanî bilircina bûn, pir xweş bûn. Em dilîstin ama me berê Kurdî nizanibû. Me qîzê xalê min bana va me porê hevdû rû çıkandine ser ziman. Em Kurdî nizanin, evana Tirkî nizanin. Başê em hîn bûn Kurdî. Daha me hevda hez dikir, me lîstik çê dikir. Zivistan dibû em dihatin bajêr, me dibistanê dixwand. Dibistanê hevalê me keçik Tirk bûn yani ya pirîn Tirk bûn. Hevaltiya me baş bû.
me hevdu ne değişan, babam jidi go ki hun Kurdun. Fakat havali huya Türk ve rın reherindi go. Me dibistana yekemîn xelas kir, paşê ez çûm dibistana modayê. Qersê Kız Sanat Enstitüsü dibêjin. Min vê derê de pir yani mesafe qedand. Ez derketime iftiharê, müdürê vê derê gelekî me hez dikir. Me defîle tertîb dikirin. Me çekî jina modelê bana çê dikirin. Him me qalemê ve dinivîsî mode, him jî bêmane dibirî, didrû mankêna dikirin. Gelekî baş bû. Min eva dibistana jî xelas kir, beyvê ra min got ez ê bixwînim, ez ê bibim hukukçı, ez ê bibim avukat. Boy vê jî gere min lîse xelas kire. Paşê ez pir xebatkar bûm yani, pir zêde dixebitim. Min kitib hildan, gişk min xwandin, ez ketim imtihana lîseyê derbava. Min rokî da sê kitêb bêmane dixwand, sê sinifa dersê wana da em diketine imtihanê. Îjar min eva dera jî qedand, lîse qediya. Fakat tabii van çağına da, Qersê da, van dera da keç pir nedixwandin yani ne dihiştin, peyme diketin. İşte dihatin em vê qîzê dixwazin. Bavê min jî nedixwast, min jî nedixwast. Ez ketim bankê de xebitîm. Gelekî xebatekî baş min çêkir. Îjar paşê tabii Yaşar hat. Yaşar vê derê İstanbulê birê min nas dikir. Ez jî qîzeke Kurdaya pirî namdar bûm yani. Herkesî pir nas dikir. Bavê min re xeber da. Min re xeber da, işte qedera xadeyê em bêmane hevra zevîcîn. Bey zevacê ra jî em hatin İstanbulê. İstanbulê em Nişantaşî rû diniştin. Ez dîsa dixebitim. Hatta ki bêrîvan hat de rûdinê, qîza min niha doktor e, Sûriya Xestaxaneyê dixebite. Bêrîvan vê nexweşxanê da gelekî rind xebatekî çê dike. Pey bêrîvanê ra ez derketim. Başê dara bû kurê min. Tabii du zarê me hebûn, kesek nikaribû zara me zeke. Ez mecbûren min bankê şol destê xwe hilkişand. Çend sal usta min zarê xwe mezin kirin, hatta zar mezin bû. Bey ra ez cardinê ser modayê xebat min çêkir. Min kincê jina çêkirin, min resmê wana çêkirin. Gelekî pêş da çûm. Yani ciyana me gelekî baş bû. Fakat 1990 da hep çêbû hatin de mezarandinê. Vê çaxê Yaşar jî partiyê da xebatek kir. Bey vê ra bû serokê depê, hat de girtinê li Enqerê. Sêma Enqerê ma, ez daîma diçûm têm ser Yaşar da. Vê çaxê Yaşar bû, bêşîk cîvana bûn Enqere cezaevî da. Ama gelekî bêmane dengasî çêbû vê çaxê. Bey vê ra Yaşar jî dengasî derbas kir, çû dervayê bera. Peki te got min zêdetir xwandin dikir? Belê. Min gelek pirtûka hez dikir, Belê. pirtûk dixwandin? Belê, Mereqa te hebiye? belê. Te zêdetir çi pirtûkê çi dixwandin yani? Çi Pirtûkê klasîk vê çaxê yê Rusê, yê Fransız, yê Alman, yê Rus, Dostoyevskî, Çernişevskî, Mayakovskî şairê wan gelekî başin. Evan klasîkana min xwandin. Yê Alman, yê Fransız. Min gişk klasikê wana xwandin. Gelek kitêb me baş bûn yani.
kitap ne gram bunji yani. Van çağına kesik yok hası kitap ne pırtık ne dokandın. Ama mı gellek dokandın. Ama vakti mini valla hebiye min pırtık dokandın. Hûn hajî em bêjin mîna ciwaniya xwe zêdetir pirtûka dixwînin? Belli dokundum Li dîsa hemû dokundum. kê dixwînî zêdetir? Nahacı netava xu yani boy netava min kijan kitap rinde veya dokundum yazıda. Kitabı beşikçi mi xandın? Kitabı beşikçi gelleki başın gelle teşnerinde da dinvise. Disa roman acı dokundum. Romanı Yaşar Kemal pir hazdikim. Yaşar Kemalci xu merveki pir başe ronek bireke. Ez xojî helbesta dinivîsim. Min kitabê bîranîna Musa Anter nivîsî. Min Musa Anter pir jê hez kir. Ez bûm bûk li Erzurumê Yaşar Razewîcim ez hatim İstanbulê hatime mala Musa Anter. Musa Anter hat li Haydarpaşa bervê min bêmane. Ez sildam birim mala xwe qîza min tu xêr hatî. Gellekî bavekî şîrin bû Musa Anter. Kurdekî pir baş bû. Ronek bir bû, dîrokî bû, bêra rûneyî sohbet bikî, xurega çêke, rûnê cem te, her tişt Musa Anter ve pir bû. Yani Zaroka pir hez dikir ne wisa? belê zaroka pir hez dikir. Wele Kurda pir hez dikir Musa Anter. Kurdekî pir baş bû. Wexta kuştin jî bêmane ez pir berxwe kettim. Pir berxwe kettim. Min boy ve rojnama ve çağa Özgür Gündemê da nivîsî boy Musa Anter. Başê jî min bîranîneyê dest pê kir gire pirtûkek Musa Anterli yıllar. Ragıp Zarakol derxist belge yayın evî da derket pirtûka min. Başê min helbest nivîsî, boy Halepçe, migelle helbest nivîsî. Helbestê min li Almanyayê çap bûn. Ji wan yek jî vaye ne wisa? Belli, belli. Bi navê belli, Rozerîn Qaya. belli, evet. Güneşin ışınları, Türkiye, Kurdişi Tirejin Roje. Dîrojên Kurdişi, rojê. belli, Tirejin Belli. Roje. Ez inşallah kitabı hiye naha yeki disa be mana çap be evji Erbilê bûnem, min Erbilê nivîsî, Kurdê ve derê, bêmane çanda wana, axlaqê wana, nêzikiya wana, pir Kurd şîrînin Kurdê Erbilê yani Kurdê başûr pir şîrînin. Wanak dibên em Kurdin, hev dizanî ki dilê xwe didine te. Pir germin yani. Çünkü dirsavan tünne, dirsavan ne bûye yani. Saddam zulüm kiriye servanda ama dirseke pir mezun çe ne bûye yani. Kurd bûna xwe qe feragat nekirine. Pir kurne başın. Min servê jî bêmane helbest nivîsî ser Halepçe. Pir ez ji Halepçe tesîra ve damam. Erxwazim ilk te derbasî neviye. Belê. Tiştekî merak kir min ew tesadüf min vekir helbesta derket pêş min Belli, û dibêje ku ez bixwînim. belli. Du. Dibêje ku yüreğimde bir aşk var. Belli. Dilême da evînek heye. He. Yüreğim seninle güzel. Dilême bi te xweş e. Sen bunu biliyor musun? Divê dizanî. Belli. Yılların kini var alçalan yüreklerinde onların. Belli. Dilê wan da nefretek heye di nav salanda. Seni istiyorlar aç kurtlar. Bedixwazin ew gurê birçî qana susamışlar. Ki xwînê bûne ji şeva borî virda dûn geceden beri û di dome. Belli. Ez texmîn dikim te babona kê nivîsandiye lê te ser kê nivîsand ew helbesta. Pir zêde tesîra Halepçe damam. Was it
كتم كلو كاشخانان وزيدا كتم سري هلبستا كتابون حلب شيء نبسات وابو Bəli. كلمة خكاني مرة بخوي Bəli, Əzbu xanım. Halepçe, dolu dizgin giderken atım kurşunladılar. Güneş parlak, rüzgar serindi yaylada. Yeşil tarlalar ve bakır rengindeydi toprak. Hazal 4 yaşında, Berivan bebek de Halepçe bombalanınca. Bahar kokuyorken hava, rüzgar yapraklara dokunmadan esiyordu. Gelincikler ilk yapraklarını açarken vurdular onu. Halepçe'de toprakla bütünleşti bedenleri bebelerin. Kollarındaki meme emen yavruya henüz doymamıştı anası. Halkım inliyordu ve derindi kömür rengi yanan bedenlerde yaralar. Yepyeni bir türkü bu, belki de hiç duyulmayan acılarla. Dahi em şevitandın, aviddin seri riyan. Ert hejiya, zulm barandın sermedan. Hazaran kuştun, hazaran birindar. Kestünine birini zarokun kurdan büpeçe. Kurdnu rabın hevdu hadi derkevin. Velat bin destan, huni hev hayi derkevin, yan mırın bu kadara kurdan. Zevik hedes ne davun. Gülülke bahari digiryan hesre çavevan ser kurdan bu. Halepçe'de. Ejji digrimci boy hayınga huaya kurt. Uvelat kurdan. 5000 cara xemginim, uçavemin da hesren zare kurt. Ke sucdar bikim, ji ke ra eriş bibim nuzanım. Dayık, ter nebuya kondağa xwe, yali ki şirdi de zarokan. Ağırdan şevdandın, reş bu mil dest piye zarokan. Mina komri hırşyan, porevan ravun piyan. Art qalişi, kevri riya helyan. Her yek dest düşbunan, her yek bin agre kidama. ساعتا وخوش وقال لك بباندور نبساندية قال لك شي خوش Fastıkım. Bremen İstanbul'u hukuk dokand ve deri havali ve bu. İşte kutiye ez huşka tepir begemdikim. Ezibim bu hazım. İşte hatta karşı tabi. Babimin beri, babimin jê pir hez dikir, pir yaşa hez dikir. Tabi yaşar jî, kadri babimin zanı bu yani mervekî netevi bu, babimin pir netevi bu. Başê jar yaşar jî hat me hevra xeber da, gu ez hatime te bu hazım. Me xeber da, işte ez dixebitim İstanbulê şirketekî dame. Min tu pir begem kirî, malbata te pir begem kirî. Tu jî erke dixwazî em ê bizevicin. Daha min jî got erê em zevicîn. İşte zarê me çêbûn. Yaşar mervekî baş e. Ez jî jineke Kurd e gelekî zahmetkeşim yani veya rastî bêjim. Belki genç mame ama ez jî zahmetkeşim. Min gele zahmet kişand. Çünkü yaşar ki çû mefayı ez zarı xwe em Türkiye'ye daman. Meri Türkiye'de jî bimîne tiştekî çevde zor e yani. Yaşar mecbur bu tenî here. Ez jî sürekli çûm hatım. Yurda hanım, yurda kaya hanım amine, çilçarsar hem zevicine, gelek kedavi emegi vid mala medaheye, zaruk ekha mezin kirin ez li sürbuni bum, bxuji nivîskare, du pirtûkê wê şîr hene, yek jî
پردوکێکە وێژی بیرانینê Musa Anter yawan salan e pirdûkeke wê jî nihal çapxaneyê wê bê çapkirin em hêviya wanin çap bikin evê jî yurda gelekî xebatkar e zîrek e zarokê xwe dane kolejî İngilîzî hînbûn ketine mektebê baş keda wê şaxê da gelek e ez derve bû ew zarok re heta xandin xilas kirin emek da wana ji bo wê yekî di mala me de keda wê gelek e hem ser zarok e hem li ser me و لسر هفجینê xwe Yaşar Kaya ve helbest dibisand. Ez hevzanim helbestek min heye sırakî ev nexweşxanê da bû min nivîsibû. Doktor jina min kî derê ye, mala min kî derê ye, zarê min kî derê ye, doktor helbestekî min îha hebû. Bîra we da ye. İşte o xast bîra min da ye, yedinê nivîsiye. Berê min her tişt bîra xwe da bêmane ev dikir ama niha bîr dikim tabi hinekî. Hinekî bîr dikim. Rola jinê ciwatî da pir mühim e yani, pir mühim e. Fakat Kurda da mêr pêş da diçin. Gere evaya rabe daha, hêdî rabe. Jin çünkü zara mezin dike, jin malbatê mêze dike, jin bêmane mesleka wê hebe veya didomîne. Yani her tiş ser milê jinê ye ya pirîn. Ama mêr pêş da diçe. Mêr mesela dê malê hazır xurega xwe dixa, çekê xwe ötîbûne, bêmane kincê wana şuştîne, qet zehmetê nakişîne. Bangişka jin bêmane diparêze. Zarê mezin dike, zara dide xandinê. Ez xwe bêmane gelekî zarê xwe wan mijûl bû. Yani firsendê bidine jina, jin her tiştî çê dikin. Min ehliyetistan, ehliyet minî araba bajoda em çûn kurê xwe min arabe bazariyê mesela mêrê min nehîşt got dê xeza çekî zara bibî evekî nehîşt ama niha tam vê îro vê rojê da ihtiyaca me heye çünkü Yaşar nexweşe nûkare bêmane bigere gere ez vêya têkim arabê bibim cikî bibim ser doktor min direksiyon çekira niha rahat bû yani manî dibin bêmane destê jina her tiştî dikişînin. Zarokê min xwe jî pir me hez dikin îsa jê min nexweşîk derbas kir pir ser me da mijûl bûn dibên kî dayê tu pir dayikekî başî her yalî da bêmane min her tişt qedan tenê sirakî bavê wan çû mefayê yani 21 sale vê çaxê ez bûm dêkî baş pir başim cî hema ez nikarbûm bibîyama bavekî. Yani zar dê çi qasî baş be jî, çi qasî rin be jî, çi qasî mükemmel be jî bavê wan ne cem be nabe. Yani zar gere hem dê hem jî bav cem be. Yoksa ez dêkî pir başim. Yani evêya civatê da jî, derdorê me da jî, hevalê me gistanin gidibêjin ki tu pir fedakarî de gelek zarê xwe ser mijûl bûyî de gelek yani dibistanê wana ra her tiştê wana ra meşgul bûyî. Herkes da ne yani veya. Yani zarê mij dibêjek dayê em evin yani eserê tenin em eserê tenin yani te em çêkirin.
jiyana malbata me yê bibe romanekî mezin. Ez jî difikirim, dest pêkim. Min romanek nivîsî ser vê şerrê, yani 800 pelk. Ama ez niha mêze dikim gerekî zagonên bana derkevin ki angorî ez romana xwe çap bikim. Çünkü gelle tişt qedeğene. Eva şerekî rast e yani, şer çêbû yani. İsa 30 sale eva şerra didome, gelle insan hatin kuştini. Hem yalê Tirka hem jî yalê Kurda. Ama sıra ki ev de sernivîsandinê dibêjin na. Nabe esa yani. Eva şerra çêbû. Mirin, esker jî mirin, bemane gele evladê wanê baş jî mirin, yê Kurda jî mirin yani. Gere merva bana binivîse, eva tîroke, eva cem min e bemane serdîskêtê ye, ez ê lê mêzekim. Ama ya tabii yekemîn gere ez jiyana me tekim roman, jiyana me bibe roman. چهار ساعتی و چه درباز دارد؟ از هاوین سبزو رادیون ساعت هفته دا از دچمه بر بحری آوجینی دکم حتی نهنیوا çünkü avceni boy sahata merva pır başı estim işte taştıydıkım bahçe mali pakıştıkım vadarına düzdüküm başı rudinim ser bilgisayara xo bemane netişti nivisim helbest be yan yali nivisandine dinla be min rojname raji gele nivisandın çekirin yani sali bühüri başı nanini ruduhun işte heval mevali meyvederi Türk gelek icmi hazdıkın dibe tüpür merveki mükemmeli tükur ama dibe tüpür mükemmeli ecdibim kurguç mükemmelin ama tabi fırsend hebe gere fırsend merve hebe eveci mükemmel bin başı disa berbeyi var em diçin berbahri evara jî haber bimane em guhtariye dikin ama jiyanamı da yapırın ez nivîsandinê û xandinê hez dikim. Belê bîneranên ezîz em mêvanê Yurda xanim bûn û mera qala jiyana xwe kir, serpêhatiya xwe kir. Em spas dikin û em di jiyana wê da her tim serkeftinê dixwazin. Belê, spas. Zor spas. Spas xweş. Boy hatına ve eci bir kev haş. Dayê em şevitandin, avîtin serî riyan. Erd hejiya zulm barandın sermeda. Hezaran kuştun, hezaran birîndar. Kes tünîne birînê zarokoy Kurdan bipêçe.